Mesûd xwêdana salekê ji aniya xwe paqij dike û bi hesret li zeviyên genmê xwe dinere. Hikûmeta demkî ya Sûriyê buhayê kirîna genim bi 46,000 lêreyên Sûrî an jî nêzîkî 340 dolar ji bo her tonekî destnîşan kir. Ev nirx Mesûd û cotkarên Rojava yên ku pêşbîn dikirin ku îsal ji berhemên genmê xwe sûd werbigirin, bêhêvî kir. Ev salek em di vî erdî de kar dikin. Bi avdana payîzî terbîsa wê û avdana wê û filaheta wê û semada wê û dermanê wê dawiya dawî hikûmeta demkî ji me re datînin 33 sent. Heger ev tesîra wan bimîne bi rastî em dev ji erdê xwe diqerin em wilo dihêlin. Yanî ad'afil îman gerek nîv dolarî deynin. Yanî mizarî dibê dema mizarî bibe. Mizarî esasê vî beledî ye. Yanî qûtê vî miletî ser vî genimî ye. Hey ardê me tune be, tişkî me tune ye. Nirxê kêm ê kirîna genim di nav hemû cotkarên Sûriyê de bûye sedema karvedanên hirsbûyî. Li bajarê Amûdê jî cotkaran di xwepêşindanekê de daxwaz kirin ku hikûmeta demkî nirxekî ji bo genim destnîşan bike ku lêçûnên hilbirînê bigire nav xwe. Em sedimîn, em mufacee bûn, em matmayî man si'rek gelkî gelkî kêm danîn ge ew mesarîfê cotkar danî lê venager wê bixesirê ji bêrîka xwe ew tiştêk danî jî pê kar kirî giş bi deyn bû, deyna anîbû. Vê tesîrê malxerabûnê dixwazin xelk bar kin kes nemîne ji vir de ev biryara wan malxerabûna millet e û genim emnekî xîzaî ji xwarinê ji alemê gişî re ji millet gişî re yê. Yanî gerek dêla bişeceyên xera dikin. Ji ber guhertinên berdewam ên nirxê lêreya Sûrî li hemberî dolarê Emrîkî û diravên biyanî, cotkar daxwaz dikin ku nirxê kirîna genim bi dolar were destnîşankirin da ku ji ber kêmbûna berdewam a nirxê lêreyê zirarê nebînin. Çima bizir didin me bi dolara didin me. Simadê em ji beranê dikirin dolara bi sera suga reş em dikirin bi sera gelekî zêde. Hemû tişt dolara derman dolara yî. Zeyta xwe bi dolara hemû tiştê me bi dolara yî. Îro rox tê ge perê Sûrî bidin me do bû ser danî yê. Yanî 33 sent li ser 13 bû dolar. Îro dolar bi 14 yî. Nayê qebûl kirin. Sibê çar ro din ge perê Sûrî bidin me û em dakevin sûkê. Em ê perê xwe bikin dolar û em ê deynê xelkê bidin wan. Em ê meksûd dekin dolar her 16,000 û 17,000 e. Ji ber erd û talebê sûka reşê nikare seytere ser sûka reş bike. Piştî ragihandina buhayê kirîna genim ji aliyê hikûmeta demkî ya Sûriyê ve cotkaran li gelek deveran di nav de Reqa, Dêra Zorê û herêma Cezîrê xwepêşindan dest pê kirin û bi yek dengî buhayê genim red kirin. Cotkar dibêjin ku ew di 15 salên borî de ji ber bêparkirina sektora çandiniyê û nebûna piştgiriyê zirareke mezin li wan bûye. Ku ev yek bûye sedema ku gelek cotkar erdê xwe neçînin û li karên din bigerin. Îvan Hesîb, Dengê Amerîka, Gundewarê Amûdê.